Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rebbê alemê ya. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê E'raf ayet 188. Rabbê alemê çi ji me re dibêje em guh lê bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê qul la emliku li nefsî nef'en ve la zarra. Ya Muhammed ji wan re bibêje. Dema ku van kafira hat pirsa qiyametê jê kirin, goya Muhammed ma qiyamet ew ê kengî rabê heke tu pêxemberî ka naxwe heke tu rast pêxemberî de ji me re bêje. Allah Teala bersiv da ayet şiyan ku ji wan re Got, bêje bê ilmê wê li cem Allah Teala ye. Ma tu pê nizanî? Qey tu pê zanî got tên ji te dipirsin. Tu jî nizanî. Allah Teala ilmê qiyametê ji ti kesî re negotiye. Ilmê qiyametê li cem Allah Teala ye. Û vêya jî ji wan re bêje. Qul tu ji wan re bêje kî La emlîku lî nefsî Ez ji xwe re bi dest nayêxim nef'en Yanî nikarim menfîetekê bikişênim bi dest bêxim ji xwe re. Wela zarren û ez nikarim zererekê jî ser xwe bidim alîkî. Îlla maşa Allah. Îlla tiştekî ku Allah Teala xwestibê. Yanî ez nekarim menfîetekê feydeyekê tişta bi feyde ji xwe re qezenç bikim û nekarim belakek, musîbetek, zerareke ku li pêşiya min be ez wê ser xwe bidim alîkî. Yanî mesela vaye ez nexweş ketim. Em nikarin vê nexweşiyê ser xwe bidin alîkî. Ez ketim lingê min şikest, destê min şikest. Mesela bi zerareke ku li pêşiya min bê Allah Teala derheqê min de ev zerar nivîsandibê. Ez nikarim vê zerarê ser xwe bidime alîkî. Û menfîeteke ku Allah Teala ji min re nekiribê nesîb, ez wê nikarim kar bikim, qezenc bikim. Yanî pêxemberê jî dibê ez nekarim menfîetekê ji xwe re bi dest bêxim, bikişênim û nekarim zerarekê bidime ser xwe îlla tiştê ku Allah Teala xwestibê. Heger Allah Teala tiştek xwestibê Feydeke ku xwestibê li te bike ew dunya alem jî were ku bê em ê wê feydê ser te bidine alî kî nikarin bidine alî. Û ku bê wan em ê zerarekê jî bidine te ne ku zerareke ku Allah Teala xwestibê nikarin bidine te. Nekarin zerarekê ser te bidine alî, nekarin zerarekê bidine te, nekarin feydekê ser te bikişênin, nekarin feydeyekê bidine te. Pêxember jî ew jî wilo ye. Îlla tiştekî ku Allah Teala derheqê wî de xwestibê ew ne tê de naxwe wekî dî ne karê feyde ne karê zerarê bi dest bêxê. Welew kuntu a'lemul geybe û ji wan re bêje heger min bi geybê zanîbana ka siba li pêşiya min çi ya tiştan ne li ber çav heger min zanîbana lesteksertu minel xeyrî min ê hertim ya bi xêrtir yan tişta qenc û baş Min ê ji xwe re bi dest xistibana we ma messeniye sû'û û qet'iyen nebaşî, feqîrî, belengazî û bela û musîbet nedihatine serê min. Yanî ku min ho zanîbê. Mesela niha îşê min çêbû ez ê li erebê siwar bim herime bajêr. Ya heger zanibim îşê min ê lev ê ez ê çim. Ku ez zanibim dirê de ez ê qeza bikim îşê min ê xira bê ez naçim. Ya em nizanin. Ew ereba ku tu lê siwar bî piştî deqekê belkî qeza bikê tu tê de bimirê. Me hûn nizanê. Yani em nizanê çi li pêşiya me ye. A vay he he. A va zî tî ma. Ez ê avê bixwim ez mecbûr im bixwim. Ez nizam lê îdî ava bû ji min re baş bê ne baş bê ez nizanim. A niha min vexwar yek dilopeke karê boriya nefesê ava ez mirim. Ê ez nizanim. Got min zanî ma ez ê vê avê mirim. Niha milet bi xwe re heta êvarî jî ez ê sekinim. Lê ez nizanim baqî ez mecbûr im niha bixwim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah vê neqlê bi selametî bû. Ka êdî careke dî wê bi selametî bê ne bi selametî bê em nizanin. Êdî pêxember jî eynî weke me ye. Allah Teala ya Muhammed ji wan re bêje. Eger min zanîbana bi xeybê yanî piştre tiştan ne li ber çav min zanîbana çi ji min re baş e çi ji min re zerar e. Eger min zanîbana min ê her timî ya bi xêr ya bi xweşî min ê ji xwe re bi dest xistana û min nedişt zerar bigihêjê min. Ne feqîrîkek, ne nexweşîkek, ne filanek. Êna xwe wezîfa min çi ye? Hûn tên hûn dibê ka bê ma qiyamet kengî hûn pirsa qiyametê ji min dikin. Ya pirsa qiyametê ji min nekin. Allah Teala ev ji min re negotiye. Ez bi xeybê nizanim. Ji xeyrî tişta ku Allah Teala heger ji min re gotibê. Mesela gelek tiştê xeybê Allah Teala ji pêxember re gotina. Pêxember jî ji me re gotina. Tiştê ku Allah Teala jê re gotî zanê. Tiştê ku negotiye nizanê. Êna xwe wezîfa min çi ya? În ena îlla nezîrun mubîn. Ez hişyarvanek im. Ez kafira ditirsênim bi agirê cehenemê û beşîrun û ez mizgîniya cenetê jî didim lî qewmî yu'mînûn, qewmekî ku îman û baweriyê anîbê ez mizgîniya cenetê dime wan. Yanî wezîfa pêxembera beşîr û nezîr. Ê kafira bitirsênê bi agirê cehenemê û yê ku îmanê jî bênê mizgîniya cenetê bidê wan. Mesela gelek tiştê ku hê neqewimîna Allah Teala pêxemberê xwe daye zanîn ew tişt qewimîna. Divê wê zemanek were divê hê min nedîtiye qewmek wê rabê ku di destê wa de tiştekî weke dûvê çêleka heye û di sikaka de Pêl însana dixin zulmen. Hevalbendiya wa sultanê, serok û mezinê dewleta ê zalim in û êdî di xizmeta wana de bi emr û fermana wan serok û mezinê zalim û taxût di sikaka de pêl însana dixin. Tiştekî weke dûvê çêlekê ye. Yanî van jopa. Gotiye wê çê bê ava çê bû. Avan dewletê dinyayê hemû zalim in, taxût in. Qanûnê Allah Teala qebûl nakin. Di emr û fermana wana de hinek wezîfedar û polîs, esker hene destê wan de jop in. Watê ku hema dengê xwe kirin ne li hesabê wan serok û mezin û dewleta xeber dan û hema di sikaka de millet wê dawa heqê xwe bike û wê di sikaka de pê li wan xin. Mezet bi hê çê nebû wê çê bê ava çê bû. Dibê wê zemanek werê hinek pîrek wê derkevin a bi cil in lê rot û tazî ne. Gînik çiplak, kasiyatun ariyatun a vaye derketin. Dibê pola xwe pişta pola xwe dikine gulok û cil ne tengik, kin, dirêj, rot û tazî a bi cil in lê rot in. Û meyla însana dikişêne baskê xwe ve û tê ku birê ve çin vir de wê de xwe meyl dikin û bala însana dikişêne ser xwe. Wê gelek tiştê dinê. Dibê zina wê îdî ji eybî derkevê. Yanî îdî zina ne eyb a. Wilo eşkere eşkere wê zina werê kirin. Îçkî qumar wê eşkere werê kirin. Huwellezî ew Allahê we ku xeleqekum win xuliqandina Min nefsin wahidetin, Wan hemû ji yek nefsekî çêkirina. Yanî ji Adem û Hawa. Ve ceale mîna zewceha, û jina wî nefsî jî a Hawa ji wî çêkiriya. Liyeskune îleyha, ji bo ku li cemê bisekinê bihedinê. Yanî sebra zilam. bi jinika wî tê. Sebra jinê bi mêr tê. Yanî jin û mêr weka sebra hev in. Cil û berg û kirasê hev in. Allah Teala dibê min wek kiriya zilam ji jinê re weke cil û kirasekî û jin jî ji mêrê xwe re weke cil û kirasekî ya. Neyîdî felemma teğeşşaha çi dema ku ev zilam û pîrek jin û mêr têkilî hevdû bûn hemelet hemlen xefîfen hemleke sivik bi pîrekê re çêdibe mesela tilopek ava çi rojî tilopek ava siv hemleke sivik e bi xwe bi xwe nahesê jî û femerret bîhî Tevlî wî hemleyê xwe diçê û tê. Ji ber ku sivik e tê nayêne der. Lê felemma esqelet çi zemanê ku êdî hemleyê wê pîrekê giran bû, bi xwe hesiya. Û êdî çi dikin de'ewellaha ji Allah Teala dua dikin ev jin û mêr Rabbehuma wî Allahê ku Rabbê wa ye ji Allah dixwazin dibê le in ateytena salihan ya Rabbî heger te ewladekî salih yanî bi selametî bê kêmanî bê qusûr tu bidê me levhatî pêkhatî û xulqiyeta wî timam tu bidê me lenekûnenne mineşşakirîn ve mê bibin ji wayê ku muheqeq ku şikrê te dikin. Yanî ya Rabbî tu vî zaroka me bi selametî ji me re bidê me bê seqetî û bê kêmanî dibe em ê şikrê te bikin. Yanî hinek însan wilo ne. Lê felemma atahuma salihan çi zemanê ku êdî Allah Teala ewladekî wilo levhatî, sip û saxlem, bi selametî, bê qusûr û bê kêmanî da wana, çi dikin êdî? Şikir nakin. Ceala lehu şurekaa Êdî ji Allah Teala re şirîka çêdikin. Fîma atahuma ew tiştê ku Allah Teala daye wa di wî tiştî de radibin ji Allah Teala re şirîka çêdikin. Êdî ji xeyrî Allah Teala diçe hineke dî dikine îlahê xwe. Ya heta ku Zaroka we Allah Teala nedabû we, we ji Allah Teala dixwest. We zanîbû ku ji Allah pê ve kes nikare vî zarokî sip û saxlem ji we re bêne dinyayê. Ê va êdî niha çêkir, çima êdî hûn diçin xwe û zarokê xwe hûn dikin ebd û kolê hinek îlahê sixte û Rebbê sixte. Hûn diçin wana dikine Rebbê xwe û îlahê xwe. Feteala Allahu amma yuşrîkûn. Diçin navê zarokê xwe wan navê ku Allah Teala jê aciz e. Navê wa taxût e, navê wa zalim û kafir e li zarokê xwe dikin. Ya ma ne Allah Teala û zarok da te. Ê dibe ku tu û tevlî zaroka xwe hûn bibine ebdê Allah Teala. Hûn radibin diçine dibine ebdê hûn dibine kolê partiyeke siyasî layîq demokrat komünîst sosyalîst. Hûn wî zaroka xwe Allah pê nadine naskirin. Kîtaba Allah Teala pê nadine elmandin, hûn diçin şerqî û kilam û stranê wan partiyê siyasî, yek A partî, yek B partî, yek filan dewlet, yek bêvan dewlet, hemû jî taxût in, layîq û demokrat in, hûn radibin, hûn wî tiştî dikine mîjê wana de. Ma bi ne jî şirk e. Feteala Allahu amma yuşrikun Allah Teala'yı bilind û paqij a ji wan şirîkê ku ji Allah Teala re çêdikin. Ey yuşrikuna çawa diçin dikine şirîkê Allah Teala ma la yexluqu şeyen wan kesê ku tu tiştî nikarin bixulqênin Wehum awana bi xwe yuxleqûne hatine xuliqkirin, hatine çêkirin. Yanî ew kesê ku nikarê tiştekî bixuliqênê, nikarê pirtê mêşekê, nikarê lipek genim, nikarê sîsikê, dendikê, nikarê ti tiştî bixuliqênê, hûn çawa hûn wî dikine şirîkê Allah Teala, hûn wî dikine Rebbê xwe, hûn wî dikine îlahê xwe, heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê hûn dikine destê wan de. Ew bi xwe, ew jî mexlûqê Allah Teala ne. Ve la yesteti'une lehum nasran û nikarin alîkariyeke wan miletê xwe jî bikin. Yanî van serok û mezinê ku hûn dikine îlahê xwe Rebbê xwe ya hûn nikarin ji we re ti tiştî bikin. Nikarin alîkariyekê bi we re bikin. Nabe ya wela ev miletê ha Qanûnê me qebûl dike, îtaata qanûnê me dike, heqê hakimiyetê dikirine destê me de. Êdeka êdî em ê wan ji bela û musîbeta parêzin nikarin ti tiştî bikin. Siba kete tengayî de ya ew nexweş dikeve nikare alîkariyekê ji xwe re bike. Îlla yanî tu dewlet heta hetayê namêne. Tu serok, tu partî heta hetayê namêne. A dibêjim bila 20 sala, 40 salî pê, bila 100 salî. 100 salî evî miletî ew serok û mezin dikine îlahê xwe, serokê wê partiyê, wê dewletê dikine îlahê xwe, dikine rebbê xwe. Qanûn û nîzam ser serê wa çêdikirin, wa jî qanûn û nîzamê wî qebûl dikin. Dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzam çêdikin. Ya siba dikeve tengayiyekê de Allah Teala heta hetayê wê dewletê ji piya nayêne. Wê zalimekî dî êne ser serê wî, êdî ew ê çê. Ew miletê xwe wê di nav lingan de biperçiqin. Ka te tiştek ne ji xwe re kir ne ji miletê xwe re kir. Siba ya ew zalimê ku nû hatî ew jî wê milet ji wî re jî îtaetê bikin. Çend salekê wê îbadet ji wî re jî bikin bikin bikin. Siba ew jî nikarê ti tiştî ne ji xwe û ne ji miletê xwe re. Tiştekî nikarin bikin. Yaw Evanê wilo çima win wa dikine îlahê xwe Rebbê xwe? Wela enfusehum yensurun. Ne ji wî miletê gol pey wan diçê nekarî ji wî miletî re alîkariyekê menfîetekê bi dest bêxin. Wela enfusehum yensuruna û ne dikarin ji nefsa xwe re jî alîkariyekê bikin. Erê nikarin zerarekê, belayekê ser xwe jî bidin alîkî. Lêla xwe bidine tarîxê bê çiqas serokê çûne û hatine serokê van dewleta çûne û hatine. Ne ji xwe re tiştek kirine û ne ji miletê xwe re tiştek kirine. Wî miletê ku ji wan re îbadet dikir. Û roja qiyametê jî ne ji xwe re karin tiştekî bikin û ne ji wî miletê li pey xwe re. Ew miletê li pey wa û tevlî wî serokê wan e hemû bi hev re wêne cehenemê. Ne dikarin xwe ji cehenemê biparêzin û ne dikarin wî miletê ku raya xwe oya xwe daye wana û çend salekê heger sedsalekê ew dewlet ew serok ew sîstem li peya hiştina nikarin Ne xwe û ne wî miletî ji wî agirê cehenemê nikarin biparêzin. Hemû bi hev re dê agirê cehenemê de bişewtin. Haydi em ê îbadet ji Allah re bikin. Yanî jî îbadet Îtaet em ê ji kê re bikin? Allah û Resûlê wî û serokê ku ji me bê. Atî'ullaha we atî'ur-Resûl we ûlil emrî minkum. Em ê îtaeya Resûl bikin ji bo çi? Ji bo ku Allah Teala gotiye îtaeya wî bikin. Men ata'Allah men ata'ar-Resûl feqed ata'Allah. Kesê ku îtaeya Resûlê min bike Ewî îtaeya min kiriye, îtaeya Allah Teala kiriye. We ulil emrî minkum, serokê ku ji we bê, yanî we bi qanûn û nîzama Allah Teala, bi şerîeta Allah Teala we rêveber û yonetme bike, yonetme bike, rêveber bike, em ê îtaeya wî bikin ji bo ku Allah gotiye, ji bo ku bi tişta ku Allah û Resûl gotiye ji me re dibêje em ê îtaeya wî bikin. Lê ew serok wextê ku Ne ji me bê, yanî ne misliman bê, ne bi qanûna Allah Teala me rêveber bike. Herê bi qanûnê Ewropayê, bi qanûnê kafira, bi layîqliqê, bi demokrasiyê, bi komûnîzmê, sosyalîzmê me rêveber bike, em îtaeya wan nakin. Em îtaeya Allah û Resûl û serokê ku ji me bê. Îro van serokê va dinyayê, va dewletê ku hene, A partî, B partî, A dewlet, B dewlet, A orgut, B orgut ferq nake. Evane hemû jî ne ji me ne. Evane ne ji me ne. Navê wan, Miletê wa, zimanê wa em bê ji vî welatî jî bê. Lê mîjiyê wa, aqilê wa, bîr û baweriya wa, dîn û îmanê wa ne ji îslamê ye, ji layîqliqê ye, ji kafira ye. Êdî em mane em îtaiya wana nakin. Ve in ted'ûhum îlel huda eger hûn dawa wan bikine bal hîdayetê ve eger hûn dawa van kesa hûn bikine bal hîdayetê ve la yettebi'ûkum nabine tabi'ê we. Yanî bakine van partiyê siyasî bi heyra dev ji qanûnê kafira berdin. Ey dewletino, ey partîno, ey urgutino dev ji va qanûnê Ewropayê berdin. Dev ji vê layîqliq û demokrasiyê, komûnîzmê, sosyalîzmê berdin. Qebûl nakin. Nayêne peyliya wan. Ê wekî got nayên, hûn jî dev ji wa berdin. Sewaun aleykum. Ji we re weke heva. Ed'ewtumuhum çi hûn bakine wan, em entum samîtûn û çi hûn bihesênin gazî we nakin. Yanî cewaba we nadin êna xwe dev ji we berdin. Innellezîne ted'ûne min dûnillahî Muheqeq ewanê ku ji xeyrî Allah Teala hûn ji wan re taet û îbadet dikin, îbadun emsalukum ew jî ebd ne weke we ne. Yaw ew jî însan ne weke we ne. Ew jî tî dibin, birçî dibin. Nikarê bi tîbûna xwe, nikarê bi birçîbûna xwe. Xewa wî tê, nikarê bi xewa xwe. Nexweş dikeve nikarê. Mîqropeke ku bi çavan nayê dîtin wî nexweş têxê tavêjê erdê. Tuwaleta wî tê nikarê tuwaleta xwe zetim bike. Tirs lê çêdibe. Ew jî xemgîn dibe. Ew jî derd tê. Yanî Evana jî însan ne weke we ne, wê bimirin. Çima hûn wan dikine îlahê xwe, Rebbê xwe, hûn heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkinê hûn dikine destê wan de? Felyestecîbû lekum, dayîdê, daxwaziyê we bila bêne cih. Karin? Ya hûn nikarin daxwaziyê xwe bêne cih. Dinanê wî têşê nexweş dikevê nikarê tiştekî bike. Mîda wî têşê nikarê tiştekî bike. Qansêrî dikevê nikarê tiştekî bike. Xewa wî tê nikarê xewa xwe zetim bike. Nikarê bi xwe yê. Mirina wî tê, îxtiyariya wî, pîrbûna wî tê nikarê bidê sekinandin. Felyestecîbû lekum dayî dê bila cewaba we bidin în kuntum sadiqîn hege bira hûn rast in ku avana îlahê we ne. Elhamdülillah. Elehum arculun yemşûne bîha Qey lingine wa hene ku pê dimeşin? Em lehum eydin destê wa hene yebtîşûne bîha pê dirêj dikin? Em lehum e'yunun çavê wa hene yubsîrûne bîha pê dibînin? Em lehum azanun qey guhê wa heye yesme'ûne bîha pê hes dikin? Na. Yanî çavê wa heye nabînin, guhê wa heye hes nakin. Destê wa heqî û edalet, dest û lingê wa heqî û edalet jê çênabê. Û van heykelê ku hûn ji wan re çêdikin, ser navê wan serok û mezin e hûn heykela çêdikin. Ya ew heykel, ew fotoğrafê wî, ew heykelê wî hûn jê re Rêz û îhtîram û qedr û qîmet û saygiyê hûn digirin. Yanî hûn ne ku ji wê batonê re hûn îbadet dikin. Ew baton temsîla mêjiyekî ya, ya fikrekî ya, bîr û baweriyekê ya, hûn ji wê bîr û baweriya wî re hûn îtaet dikin, îbadet dikin. Êdî Allah Teala beya Muhammed Qul ud'u şurekaakum Ji wan re be ey kafirin û dewin bakine şirîkê xwe bila belayekê zerarekê bêne serê min min bibe hilakê haydê. Bakin eger karin tiştekî bikin bila bikin. Suma pey re kîdûnî û pîlana li min çê bikin û fela tunzîrûnî muhletê jî nedine min. Haydê, hakin hûn karibin. Hûn nikarin ti tiştî bikin. Lewra inne welîyîyallah muheqeq welîyê min, hafizê min, serokê min, mezinê min, guhdarê min, ê ku guhdarê min e, muhafizê min e, Allahu weliyê min Allah a, xweyê min Allah a. Ellezî ew Allahê ku nezzelel kîtaba, ew Allahê ku kîtab nazil kiriye, Quran, we huwe yetewelle salihîn û ew wê xwedîtiyê li saliha û li qenca û başa bike, li muteqiya û li misliman û bawermenda, Ew ê wana biparêzê. Di eydê win û şirîkê xwe, win û van îlahê xwe yî sixta werin hema hûn çi dikin bikin. Hûn e bêminet in. Hûn nikanin ti tiştî bikin. Û weliyê me Allah e. Inne weliyye Allah. Muheqeq weliyê min, xwediyê min, mezinê min ê ku min biparêzê Allah a, ew Allahê ku kîtab nazil kiriye, Qur'ana pîroz nazil kiriye û ew ew ê xwe Êdî wellezîne ted'ûne min dûnihî avanê ku ji xeyrî Allah Teala hûn ji wan re taat û îbadet dikin, la yesteti'ûne nesrekum nikarin alîkariya we bikin we la enfusehum yensurûn nikarin alîkariyê ji xwe re jî bikin. Ya van serok û mezin a ne dikarin ji we re tiştekî bikin û ne dikarin ji xwe re tiştekî bikin. Ava hûn ê halê dinyayê dibînin. Hûn ê halê va qadewtê dinyayê hûn ê dibînin. Ti dewlet heta hetayê namêne. Ji rojê ku dinya ava bû heta îro bi milyona yonetim, serokatî, sultantî, axatî, mîrîtî, mîr û beg û axa û sultan û padîşah û qral û başbeqan û cumhurbaşqanî û serok û mezin çûne û hatine. Ne tiştek ji xwe re kirine û ne ji miletê xwe re kirine. Êdî dev ji wana berdin. Ebdîtiyê ji wan re nekin, koletiyê ji wan re nekin. Ne ji xwe re û ne ji we re nikarin ti tiştî bikin. Belê. Em ê li vê dê dersa xwe bi dawî bikin. Wa axiru da'wana enilhamdulillah rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wê Allahê re bin ku Rebbê alemê.